Hate behskirin mijara rolê ragihandinê bû di van krîzên li Herêma Kurdistanê de derbas dibin bi taybetî jî krîza pirsa Serokatiya Herêmê herwesa civînên aliyên siyasî ku berdewam hevdu bû yekê tometbar dikirin ku ragihandinên hizbên wan rolekê nerînî di van krîzan dibînin û herwesa di dawî civîn jî de aliyên siyasî her pênc aliyên siyasî li ser wê yekê lev hatin ku êdî ragihandinan agedar bikin ku nabe bi vî awayê niha ku di berjewendiya giştî danîne kar bikin ji bo ku em bêtir nîqaşa vê mijarê bikin li Dihokê Leyla Abdulcebar kadira pêşkeftiya partiya Rwasa çalakvan dibiya vê gencan de bi awayekî zîndî li stodiyên me li Dihokê bi me re dibe. Her wesa Neşwan Silêman jî ya li Sorawê Tevgera Goran li Zaxo baweyekî zîndî ew jî bi me re dibe. Dem baş spas ji bo tevlîbûna we Leyla Xan ez destpêkê bêm cem te. Di niha de û di dema derbasbûyî de berdewam ku ew dihate gotin ragihandinên hizbî rolekê nerênî bîniye di wan krîzên ku Herêma Kurdistanê tê de derbas be û bandorên wê jî hebûne rengvedanê wê hebûne li ser wan civîn û wan krîzên ku niha de berdewam hevdû bi wê yekê tometbar dikin ku naxwazin bisazên û dawî civîn jî behsa rolê ragihandinê û Wan tundiyên ragihandinê hate kirin ku êdî nemîne. Hizb berpirsyarên yekê ne di ragihandinên xwe de yan jî berpirs û kadirên ragihandinê de sebeb in ku ev aloziyên di nava ragihandinê û ev dijayetiyên li hember hev du têne kirin derbas dibe. Kî ji wan sebeb e? Kak Murad dem baş û demê te û demê bînerên NRT baş. Helbete em ev di qonaxekê de ev rol Herêma Kurdistanê qonaxeke hestiyar dayne ji ber ku Herêma Kurdistanê rûberê çendîn qeyranan bûye. Ji bo ji ber pêwîste Em hemî bi awayekî berpirsyarane reftar digel van qeyranan de bikin û ji bo rêkêzî û parastina berjewendiyên niştîmanî jî pêwîst e em hemî bi hev re bi awayekî aştiyane û dûr ji berjewendiyên berteskên hizbatiyê helskewtê bikin. Helbete ragihandin rolekê karîger û mezin heye di van pirsên ku rûberûyê Herêma Kurdistanê bûne. Çawa çi dov ev rûke ku pêşmergên qehreman bi çekê xwe berevaniyê dikin li parastina axa Herêma Kurdistanê, rolê ragihandinê jî bi wî rengî jî ragihandkar jî şin bi awayekî bişên berevaniyê bi rêka ragihandkar ragihandinê di berjewendiyên netewayetî bibine beşek ji bo wê êkê di van pirsa de kêm bibe. Ger mixabin Kewate bûye beşek Leyla Xan. Ragihandina Kurdî bûye beşek ji çareserkirina wan arîşên ku tu behs jê dike yan wê berevaniya ku pêşmerge dike bi heman awa ragihandinê jî kiriye? Mixabin ve Kak Murad bi mixabinî ve dişên bêjîn ev rûke ragihandin li Herêma Kurdistanê bi taybet layê hindek partên siyasî ku li Herêma Kurdistanê bûye aliyeteka hizbî. Mixabin eger em sehkene welatên pêşkeftî dibînîn ragihandin desthilata çarê ye. Li Herêma Kurdistanê jî dibînîn ku ragihandin bûye desthilata hizban ku partên siyasî bo bikarînana berjewendiyên ber teskên hizbatiya xwe ragihandina xwe bi kar tînin. Hemû part wek yek yan jî cudayî heye Leyla Xan? Helbete cudayî heye. Part heye ji berjewendiyên niştimanî pêşiya berjewendiyên hizbî dadinêtin. Partî jî heye ku rêka ragihandinê de ji şiyaye. Van qeyrana qoltir biket, berfirehtir biket, karîgeriyeka mezin li ser takên civakî biketin ji bo neşiyaya mixabinî ve hindek ragihandin. Kîj part Leyla Xan? Ku çi min nevêt amaje bi hîç parta bikem ew ew pitiriya ewan partên siyasî ne ku ev rûke rêka ragihandinê de Wê karîgeriyê li ser takê civakî dikin û gelek ew ragihandkarên ku ew ragihandên ehlî jî ku li bin sêbera azad bi awayekî azad kar dikin wan jî karîgerî hebûye bi awayekî nerînî kar têkirin ser civakî kiriye. Belê Leyla Xan ez ê vegerim cem te.